Xelkên bajarê Dêrikê bi merasîmekê xelkê ku berê xwe dabûn Dêr Hafirê ji bo piştgiriya berxwedana Şêx Meqsûd û Eşrefiyê vegeriyan pêşwaz kirin. Şêniyan diyar kirin ew ê her tim li pişta şervan û şehîdê xwe bin û serî ji dagirkeran re netewînin. Nûçegihanê me Diyar Hesam atmosfera pêşwazîkirinê radigihîne. Temaşevan û bînerên me niha di van kêliyan de gelên bajarê Dêrikê bi toranekî leşkerî bi hazirbûna gelên herêmê, gelên bajarê Dêrikê, herêma Koçerat, herêma Berav li ber qewsê Dêrikê sekinîne ji bo pêşwazîkirina gelên ku berê xwe dayî Dêrhafirê ji bo piştgiriya gelên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê ku ev 5 roj e li hember çeteyên dewleta Tirk em bêjin çeteyên Hemzat, çeteyên Emşat, çeteyên DAIŞ'ê ku li bi êrîşekî hovane li ser Şêx Meqsûd û Eşrefiyê ev 5 roj e berxwedanekî serdemî li wê derê hate kirin. Belê temaşevan û bînerê me niha di van kêliyan de kerwanê gelî ku berê xwe dayîn Dêrhafir digihêje bajarê Dêrikê. Belê temaşevan û bînerê me niha karwanê Dêrikê digihêje bajarê Dêrikê bi tilîlîn dayik em dixwazin bi derî çend peyama bigirin. Dema baş be. Niha karwanê gelê Dêrikê ku Şêx Meqsûd û Eşrefî ji bo piştgiriya vegerane. Hûn çi peyamê didin? Em bêjin em piştgirtiya şehîdê xwe dikin, em ya qeseda xwe dikin, em ya şervanê xwe ji wê dibe tên. Em gelekî em em nika çiqa em bêjin hindik e ji hestê me. Em em bêjin şehîd namirin, şehîd namirin. Spas. Canê xwe, malê xwe, xwîna xwe em pê re ne. Bila nebêjin Mesûd çû, naçê, naçê, şehîdê me babê em dayê niherê. Ya bo dema paş beyîn xirist. Ser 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 çava Xwedê Teala bis. Wela em jî em peyamê din bijîn şehîd namirin. Bijî Serok Apo, bijî berxwedana vî gelî û em baweriya me bi gelê me û bi şoreşgerê me heye. Dinya heyata dinyayê halê û me bivê me nevê.